Endamê Desteya Hevserokatiya Partiya PYD'ê Aldar Xelîl li ser gotina Serokê Demkî yê Sûriyê Ehmed Şera axivî. Şera li ser pirseke Rûdawê gotibû Kurd çavên me ne. Aldar Xelîl dibêje em naxwazin bibin çav û dilê Ehmed Şera. Ev welatê me ye dibêje. Berî wî heye. Em dixwazin di destûrê de bin. Dixwazin di artêşê de bin. Di rêveberiya dewletê de bin. Di nava întegrasyoneke hevbeş de bin. Aldar Xelîl dibêje Sûriyê bi temamî ji paytextê qut bûye û hikûmeta demkî jî di pratîkê de tenê sê parêzgehan kontrol dike. Got, HSD sîstema berevaniyê ye, xeta sor e û tehdîdkirina HSD tu guhertinan çênake. Aldar Xelîl li ser gotineke nûnerê Serokê Amerîka Tom Barrack jî got, Kê maf daye Tom Barrack ku biryarê bide ka xelkê Sûriyê çi dixwaze? Gelo Tom Barrack ji xwe pirs kiriye bê Amerîka çawa bi sîstema nenavendî tê bi rêvebirin û ew çawa di posta xwe de maye? Her wiha dibêje HSD û hikûmeta Sûriyê bi amadebûna navbênkarên Amerîkî li ser mekanîzma tevlîkirina HSD û YPJ di nava tîm, lîwa û hêzên taybet û pasewanên sînorî de li hev kirine. Lê heta niha Şamê tu bersivek nedaye. Li ser daxwazeke Abdullah Ocalan jî ku bi wan re axifiye dibêje, Birêz Abdullah Ocalan ji me xwest ku em bi Şamê re li ser çareserî û lihevkirinê gotûbêj bikin. Dibêje, gotûbêjên Birêz Ocalan bi Tirkiyê re dijmintiya Tirkiyê ya li hemberî Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê kêm kiriye. Doh temaşevanên hêja hêzên Amerîkî li Tedmurê rastî êrişekê hatin. Du serbaz û wergêrekî tercûmanekî sivîl hatine kuştin. Wergêr ji Herêma Kurdistanê bû. Ajansa Fransî France Press AFP got, Kesê ku êriş kiriye endamê hêzên emnî yên hikûmeta Sûriyê bû. Ajans dibêje ji ber wê êrişê 11 endamên hêzên emnî yên hikûmetê hatine girtin. AFP got Kesê ku êriş kiriye ev bêhtirî deh meh bûn ku bûbû endamê hêzên emnî yên hikûmetê ku ser bi Wezareta Navxwe ya Sûriyê ve ye. Berdevkekî yan jî berdevkê Wezareta Navxwe yê Sûriyê Noredîn Baba di destpêka bûyerê de got êrişkar endamekî hêzên emnî ye û kesekî cîhadî ye piştre post hatibû ji nav birin. Tom Barrack, nûnerê Amerîka ji bo Sûriyê, di derbarê êrişa li Tedmurê tekez kir ku Serokê Amerîka Donald Trump, Wezîrê Şer û Wezîrê Derve wê nehêlin ew êriş bê bersiv bimîne. Amerîka û Hevpeymaniya Navdewletî wê hewlên xwe ji bo jinavbirina DAIŞ'ê zêde bikin. Tom Barrack ragihand ku piştî êrişeke DAIŞ'ê ya ku bû sedema kuştina du serbazên Amerîkî û wergêrekî sivîl, ew di xemgînî û biryara xwe de îsrar dikin ku DAIŞ'ê ji nav bibin. Tekez kir ku ev êriş Wê yanî ev gefa berdewam a DAIŞ'ê li ser Sûriyê û cîhanê nîşan dide ev êrişa ku hatiye ser serbazên Amerîkî. Li Parîsê, paytexta Fransa, di derbarê pêşeroja Rojavayê Kurdistanê de formek bi rê ve çû. Enstîtuya Kurdî li Parîsê ew form amade kiribû, du panêl hatin pêşkêşkirin. Di forumê de hejmarek akademîsyen, Ji pêkhateyên Sûrî yên cuda, parlamenterên Kurd, Fransî û alîkarê Serokê Herêma Kurdistanê û hejmarek lêkolîner û pispor amade bûn. Doktor Îbrahîm Muslim, akademîsyen û lêkolîner ji Parîsê li gel min e. Doktor bi xêr hatî. Di forma Parîsê de amade bûyî. We bêhtir behsa çi kir, we daxwaza çi kir? Dem baş ji te re û ji te meşvanê te re. Bi rastî forum yanî bin navê pêşeroja Rojava wê çawa be. Ji ber wî hawî wek te jî anî ziman. Di beş bûn. Beşê pêşî ji ber ku pêşeroja Rojava, pêşeroja Sûrî de girêdayî mukew ew wek dibê pêkhatê Sûrî hazir bûn. Ev ya beşê pêşî yekî Sunî bû, yekî Elewî bû, yekî Durzî bû û yekî Mesîhî bû. Taban di nêrîna wan de yanî wan jî xuya kir ku pêşeroja Sûrî dibê Sûrî Sûriyeke ku pêkhatankî qebûl bike. Yanî rejîma xwe çawa be meselen navbendî be wele fere be yanî ne navbendî be federalîzm be konfederalî be ev ne yanî ewana dibe ê muhim pêkhat gişî şerîk bin di pêşeroja Sûrî de. Lê beşê didiyan pir giring bû bi rastî. Beşê didiyan ji ber wek dibê Doktor Felah Mistefa hebû, Perwîn Yûsif biriya Zindîn hevseroka PYD'ê ji Rojava tevê bû, Kek Osman Beydemir amade bû û Serokê Enstîtuta Kurdî Zaid du sînator û yekî rojnamevan serhilda wek dibê serhildana ew ê kiribû çibû çibû Rojava jî çibû Başûrê Kurdistanê jî. Doktor tiştekî biborîne da pêkhate daxwaza Sûriyeke çawa dikin? Pêkhateyên ku di wê formê de di wê korbendê de amade bûn. Bi rastî ê Elewî û ê Durzî û ê wek dibê Mesîhî wek ku Kurd dixwazin dibê em daxwazê Kurdan re ne. Yanî em dixwazin hîro çawa meselen gelek tecribe gotin behsa Swîsra kirin, behsa Belcîka kirin, behsa Holanda kirin, behsa Elmanya kirin dibê em dixwazin her şaredariyek, her bajarek Ew yanî wek dibê serokê xwe hilbijirîne ji wê herêmê bê ne eno wek mesela a î Durzî got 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 me muhafizekî xwe hilbijartin ji me re yek ji ji Idlibê anîn ji Helebê anîn yekî ku kultura me û tiştê me nizanê. Ev yanî dawa vî tiştî dikir. Ê Sunnî çi digot yekî yanî kê dibê çikî mu'tedil bû lê digot wî dawa çi dikir Dawa hewalatî dikir yanî ino muwatena mutesawiye ji Sûrî re bes e. Lê kesê em bêjin beyanî çi rojnamevan ê Fransî û ê Emrîkî yanî wan tekez dikir digot hîro pirsgirêk ne ev tenê hîro rejîma ku Sûrî îdare dike rejîmeke bi radîkal de girêdayî rejîmeke terorê de girêdayî lê Trump va tişta li li civaka navnetewî û li Sûrî ferz kir. Ji ber wî hawî divê em nikan tiştekî bêjin lê yekî pir xweş ku got General Mezlûm Ebdî got got ne eno ku naxwazin wek dibê îtîfaqa dehî azarê pêk neyînê na got Kurd xweşik siyasetê fehm dikin ewana bi sebr in heta ku pêşerojê ka çi jê derkeve. Doktor. Taban em hîn civatê de bûn. Ev bûyera Tedmur jî xeber hat. Baş e bûyera Tedmur doktor. Bûyera Tedmur Badiyê taban Badiya Sûrî. Ya Badiya Sûrî. Bûyera Tedmur tu çawa dibînî, çawa dinirxînî? Bi rastî yanî ev kesên ku vî tiştî re bî bi xwe yanî gor ku niha wesayekê derkevine bi rû bi rû em dişopînin ew bi xwe lîderek bû. Lê derê wek dibê em bêjin emn el am ê wê mantiqê bû. Ne dibêjin ino wela endam bû, me teqîmat çêkirin, me bi em bêjin cîhetê Emrîkî re me gotî ino hesabî xwe bikin kê kê tiştek çêbibe. Dibê me teqîm jê re çêkirî, bi me re bêlik kirî ino efkarê irhabî pê re hene, me kê me ew kê fesil bikira ser de bû roja sebtê. Yanî ku ku yanî bûyer hîro çêbiba ewî mefsûl bû. Bi rastî gelek dîmen hene ku eweya bi şer'e re bû yanî bi murafeqa wî re meselen konferansê serkeftinê wate ku şer'e bû serok tê de xuya dike gelek dîmen hene ew bi xwe berpirsyarê badiyê bû. Hîro wê va tişta yanî pir tesîrê bike li li hikûmeta ne ew hikûmeta hevgêz a a a mueqet ji ber çi Trump bi ro bi ro bi hefte hefte raporê ji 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 em bêjin ji muesesatê xwe re re dike. Hîro Amerîka. Ne wek welatekî em bêjin dewletê erebî ew dewletê hene ku merkezî ew in. Amerîka dewleteke muesesat e ne. Îro kongres rolekê dilîzê, Pentagon rolekê dilîzê, hîro kes nehate kuştin. Tiştî ku baş kir Qesedê hîro daxuyanek derxist û kesê ku hatine kuştin tezîye kirin. Taban hêla hikûmeta veguhêz got ku Qesed yanî siyasiyan şerî me dike. Na Qesed tum vî karî radibe ji ber her ku ku bûyerek tê serî leşkerê em bêjin Emrîkî heta kesê ku wan re kar dikin yanî wek dibê wacibê xwe ye ku wan re tezîye bike. Doktor zor zor spas. Doktor Îbrahîm Mislim, akademîsyen û lêkolîner ji Parîsê.